Fatma Hesen Xelef im, ez ji Xirbê Ciwa me. Ez ji vî gundî me û em vî gundî de mezin bûne û qîma me nayê Erdogan ser erdê me û ser milkê me bisekinê, me şehîd dane û qîma me nayê. Ti care em qebûl nakin vî dijminê pîs, xeddar ku xûna şehîdê me dive xwê em qebûl nakin vî tiştî em şermeze dikin û dinyayê de jî em qebûl nakin. Erdê me ye û milkê me ye û me xûna xwe me rizgar kiriye em qebûl nakin ti cara. Erdogan însanekî faşil e, însanekî pîs e, însanekî xûna di şehîdê me vexwariye, qîma me nayê ti cara. Em vî tiştî qebûl nakin. Em pîrek, em keç, em kur, em canê xwe, xûna xwe û erdê xwe, em milkê xwe, tiştê xwe, em hemûyî di ber di ber xûna xwe de em didin. Em qebûl nakin ser vî şexsî gore ser malê me, ser milkê me, ser erdê me em tiştek vî tiştî qebûl nakin. Em ê canê xwe di ber de di vî ber vî erdî de din. Em ê zarê xwe hemûa şehîd kin ber vî erdî de. Ku ew û şibrekê ji vî erdê me ser me de werê, em ê hemû canê xwe ber vî erdî de din. Em qebûl nakin, ti car em qebûl nakin, ti car em qebûl nakin. Xwina şehîdê me wilo em nahêlin herî. Ti care jî. Heta nuqtek xûn laşê me de heye û canê me de heye, em Erdogan şermezar dikin û em vî tiştî qebûl nakin. Erê ez Xecîca me, ez ji Xirbê Cihûa me. Ez pîreka Hesenê Birhê Şemo me. Fêm kir. Xwedê heta nuqtek xwîna me heye em tirka qebûl nakin. Xwedê zê keça dim, Xwedê zê kur dim û bi Xwedê ez ê ez mêr bidim û bi Xwedê ez rajime sîlahê Xwedê ez tirka qebûl nakim. Îro gereke tirka fêm kirbana ku îro ev erd erda me û cîranê me ya ku çik demîrê wî hebana Nedikete erda me de keça min. Lê wellehî çih demîr tirka re nîna û bi gereka Muntehîde qebûl nekirbana. Gereka va dewletê alemê qebûl nekirbana. Îro em di axa xwe de ne, em ser erdka xwe ne û alem tê me digurênî. Alem me dikujê, alem zilmê li me dikê. Me ne heqê kesî ku werê werê ser erda me keça min. Û bi Xwedê em hemû kezeb şewitîne. Xwedê kesek nîne ku kezebayî neşewitî zarokey di cebhê de nîne û kezebayî neşewitî. Keçika vê ce bi Xwedê me em çi bikin? Xwedê ti care jî em erda xwe bernadin. Heta nuqtek xwîna me heye ku ji min werê ez ê rajime sîleh û di wecihê dijminê xwe de sekinim. Û ji bi destpêkê de jî em dirî vê vê va tirkan e û û bi me nexweş e bi rastî. Erê wala û em dixwazin xweşîke bikevê dinyayê de û dewlet ser me biştexilên û heqkê me heq kin û rehme li dê bavê we jî. Ez ji xirbê ciwa me. Behrem yê Miradê Şemo. Bavê Şehîd Biharîn im. Û ez ji dûv xwûna wê na Şehîd Biharîn naqerim û yê wek Erdogan wê mirin û emsalî wê wê mirin û Xwedê wî newefqênê û îşellah em ê bi ser kevin û em dûv xwûna şehîdê xwe ne heta em bimirin. Em dev ji axa xwe naberdin axa me ye ya bav û kalê me ye. Ser çavê me hatin.